YPGê ragihand ku rêkeftinek di navbera wan û Rûsyayê de di derbarê avakirina navendeke leşkerî li Efrînê hatiye îmzakirin. Aliyê Rûsya vê red dike. Lê şîrovekar Zeynep Kaya dibêje Rûsya hêza herî giring e li herêmê. Ew dikarin digel Kurdan biaxivin, dikarin digel Esed biaxivin û ew dikarin peymana girêdin. Di heman demê de Amerîka jî di şerê dijî DAIŞ de piştgiriyê didin YPGê û hêza Kurdan di şerê Sûriyê de karîbû alîgiriyê ji Amerîka û Rûsya bistîne û wiha xuya dike ku guh nayê dayîn ji bo daxwazên Tirkiyê. Ez bawer dikim hevrikî di navbera Tirkiye û Kurdan çêbibit ku dijî tevayiya karê me ye bo jinavbirina DAIŞ'ê û derkirina wan ji Reqe. Erê ev sînaryoya cihê nerehetiyê ye? Ez têdigehim, berêz serokê komîtê. Em hewl didin kirdarekê bikin, rêgiriyê li boyereke wiha çêbît. Her wiha şervanê Kurda di navbera hêza Iraq û milîşeyên Şîa de di rizgarkirina Mûsilê de cih girtîne. Gelek alî li vê derê bin û di rizgarkirina herêmê de cê bigirin. Lewma ew jî bixwazin di paşerojê herêmê de xwedan gotin bin û em dê şerekî siyasî bibînin. Herêmê Kurdistanê haş hin pêvçûnên di pêşerojê de hene. We could clash with the militias in the future if there's no Em dikarin şerê milîtanên Şîî bikin di paşerojê de ger ti giftigo bi Bexdayê re tune be. Milîtanên Şîî, belê, divê bi rastî hayê me ji me hebe. Tê gotin ku serfiraziyên Kurda li Iraqê destê xistîne wan nêzî serxwebûnê dike. Ew bi temamî ne zelal e ka ew ber bi serxwebûneke dirust ve diçin an ew tenê ji bo gurkirina moralên netewperestên Kurd e li dor rêveberiyeke ku bi rastî ji kar dikeve. Serokê Amerîka Donald Trump roja Duşemê mêvandariya Serokwezîrê Iraqê kir û pisporên siyasî dibêje îhtimala mezin e ku Amerîka daxwaza serxwebûna Kurda wek zîdebûna pirsgirekan û aloziya dibîne.